Zaxoyî mîna xelkên hemî bajêr û bajêrkên diyên Kurdistanê di rojanên cejna Newrozê de qesta cihên geştyarî dikin û bi gêrana dîlana û liberkirina cilûbergên kurdî demên xweş diborînin û dibêjin em cejnên xwe li bin sîbera qaremaniya hêzên pêşmergeyê digêrînin û hîvîxwazin ev cejne bibîte cejna lêknêzîkbûn û êgirtina aliyên siyasiyên Başûrê Kurdistanê. Hîviya me ew e ku hemî salê miletê Kurd keyf bin, xweşî bin. Sala bêt îşala sala dewletbûnê bin. Daxwazê ji xelkê xwe dikin ku bi rastî jî rastî jî yanî paqij bihêlin sirûştê xwe. Yanî ev sirûştê he vala nehate. Vêt em hemî bizanîn herêk ji me birayekê wî, babê wî, mamê wî, xalê wî êkê yê bi xwîna xwe parastinê ji vê axê diket, ji vî sirûştî diket. Rastî em ji yekê her alemekê qesta ji derve dikin û cihê keskatiyê û nav dar û barî û elhemdulillah dewlet serê pêşmergeyê me ev gavê Kurdistan azad alem bi xwe derdikevit û her kesek dîv zewqê xwe û Di van her du rojên borî de ji cejna Newrozê li sinorê qeza Zaxo çend rûdanên hatinoçûnê peyda bûyne û bûyne egerê giyan ji dest dana kesekê û birîndarbûna du kesên dîtir. Nisbetê rêdanê hatinçûnê ji duhî were sê rêdanê çêbîn ew jî duhî bîn. Du birîndar me hebîn û mixabinî ve êkê ji wana giyanê xwe ji dest dabî ew jî li devera Batîfa bî. Rêdanê ev rûke elhemdulillah heta nûke çi rêdanê peyda nebîne. Di meha Adarê de deşt û çiyayên Kurdistanê bi rengekî ciyawaztir derdikevin. Seyraniyên bajêrê Zaxo jî xwezyar in. Di vê Newrozê de aliyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê mîna biharê bi ciyawaz bihêne dîtin da ku xweşî û aramî dîr ji qeyranan li Kurdistanê bijîn. Zêrevan Gulî, Badînan Sat, devera Bêtasê.